Selamun Aleyküm Avalno, az Murat. Ejdi Meryem. Ejdi Mirza. İnşallah Miro deraqi merene de henek gotin peşan bejin kam dest peyuken. Ger ledene bimini hazar sali noqi khizina zir u ziva bibi illa te rojek biçi qabr akhir u khali. Bigri ve nagerin meri. Hinek peydimiren, hinek bodimiren. An mereki baş be, an bivru das be. An jî bimre xelas be. Mirin tahle. Mirin hesbê boze li ber derê her kesê dibeze. Ez geriyam li Şamê û dinê xelas nebûm ji mirinê. Aha Meryem sare. Mirin e, xiraxir çiye. Ava miriyan nerjîne nava deriyan. Ecel hat mecal vlat. Heta mirin e çavlı kirinê. Mirin benekê sor û spiye li devê derê her kesî ye. Keçer dimire gülüsor diber. Li vir teq, heta çune dinya her. Emrê leglegê çû bi leqleqê. Giriye herkesi limeri evite. Bila mirin hebe, pîrbûn tu nebe. Heta neçe diyarê gorê mirin nakeve bîrê. Mirin haka gor ferze. Mirin xizanan û dewlemandan dike yek. Xwedê heye xem tuneye, mirin heye rev tuneye. 9000 sal kir ledi samir. Mirin dîkî spiye li ber derê her kesî ye. Herê hevano gotinê me li vir xelas bû, heta wîdeo kedinê Emanet Xweda be.